gençler yüreğinde millet sevdasıyla Serokkomarê Tirkiyeyê û Serokê Giştî Partiya Dad û Geşedanê AK Parti Recep Tayyip Erdogan li Wanê li qada 5 yolê di mîtînga vekirina hin kargeh û projeyan de axivî. Erdogan behsa xizmetguzariyên ku di heyama desthilatdariya AK Partiyê de ji bo Wanê hatine kirin kir o got ew tiferk û cudahiyê naxin navbera Kurd û Tirkan û neteweyên din de. Erdogan bêyî ku navê wan bide rexne li PKK, HDP û opozisyonê girt. Erdogan ji welatiyan xwast ku ji muhatabên din ên proseya çareseriyê bipirsin û bêjin kê ji wan re got bila proseya çareseriyê bidawî bînin. Biz sizlere anamızın ak sütü gibi helal olan hak ve özgürlüklerimizi kazandırmanın mücadelesini verdik. Erdogan nîv saetê axivî û derbarê çareserkirina pirsgirêka Kurd û pirsgirêkên aborî de got. Ew li Wanê razemeniyên ku bihayê wan 4 milyar û 175 milyon lîre dikin. Siyasetmedar Sinan Hakan peyamên Erdogan nirxand û got Erdogan ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd rîskeke siyasiya mezin girtibû û têkoşîneke mezin da. Lêbelê muhatabên wî bi wî re nemeşiyan. Gote bi rastî dengderê Kurd, gelê Kurd pirsekî bikin. Pirs çi bû? Çima proseya aştiyê ew xebatên ku li ser aştiyê hatine kirin di Tirkiyeyê de ku Birêz Erdogan gotibe ev jehrî jî bezê bî vexwim û rîskekê gelek mezin bi awayê siyasî hiland bû ser milê xwe û têkoşînek mezin bi rastî dabû. Çima xirab bû? Got vê pirsê mi jî bikin lêbelî muhatabê me jî bikin. Yol uzunluğunu nereye çıkardık biliyor musunuz? Erdogan daxaftina xwe de ciheke cuda da xizmetguzariyan. Lêbelê gelek behsa qeyrana aborî ya niha nekir. Erdogan got di nava 20 salan de hikûmeta wan li bajarê Wanê bi bihayê 8 milyar lîre razemenî kiriye. Hin welatiyên ku Erdogan guhdar kirin jê razî bûn. Lêbelê gilî û gazindên hin welatiyan jî hebûn. Yani ji beştî gelek hizmetek mezin çekiye, gelek hizmeteke xisper çekiye. Fakat em bêxwedin ev 10 sala nêzîkî yani bêkame de qorişek parî me nemaye. Yani çêk kal çi mezinê me hemî dirabin bêjin bu me gelek işte mezin çekine. Çi bu me çekiye ya? Ya neşin bu ev 5 sala ev 3 sala neşin bu gömlek ikiyerim. ولات işte az onun Tayyip Erdoğan doğuydu vakti zamanı bir iktidar hizmeteki ispahi kiriya ama o sala kepçeki o tersine hot ki millet bir razı ne ama hep razı mı? Evet 4 sala kızım mezun biye دکن حق حقوقی تنه ما دک حق حقوق تنه بلا پیشی و نکن امجی قضیه خواهد چاریوان پیدا کن خدا مطلع گم یا یادکن چن بجه üniversite ki inavani Audi ki inavani üniversite 1980 da vani da ya belki iki zamina ki tiştedi ino bu çavan o bejeti tikenaş haber dattı Türkiye'ye çoya pensadan şahsadan fakir evet işte o fakir semre fakiran gele girenem ما هنده ما هیچ بیش. نیای ملاذ آده گواری هات یا جلمه گیات یا هر یه وانی تنینی نه. ملاذ گله پیشه. ایش imkanı am haskenده در Doğu Anadolu'yu genci menacı necihi jure. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önce Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan daxwaza alîgirên xwe kir ku heta hilbijartinê 2023 ew mal bi mal bigerin û ji niha ve ji bo hilbijartinê bixebitin. Şîrovekarên siyasî dibêjin hêviya wan ew e ku dîsa proseya çareseriyê dest pê bike û çareseriyek jî ji giranbûna nirxên kelûperan e bê peyda kirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Wan. Bugünün hatırası olarak sizlerde kalacak.